PSK li Diyarbekirê bi daxuyaniyekî balê kişand ku temenê bikaranîna madeyên hişbirî û narkotîk li Diyarbekirê daketiye 10-12 salî û ji 4 dosyayên edlî 3 dosya jî derheqê madeyên hişbirî ango narkotîk dane. Dîsa hat daxuyandin ku li Tirkiyeyê bikaranîna madeyên narkotîk ji sedî sê lê li Diyarbekir û bajarên Bakurê ev dane digihîşin ji sedî dehan. Li ber çavê me civata me tê rizandin, tê tunekirin, ber bi mirinê ve tê birin û em eviya esasen wek komkujiyekê dem dirêj dibînin ku milletê me di nava zamanekê dirêj da were tunekirin. Ev talûkekî pir mezin e. Ev tenê nabe sebebê mirin û întixara zarokê me, ev dibe sebebê raşkirina û bêhêvîtiya dahatiya me, paşeroja me. Ji bo vê yekê em dixwazin vê meselê bixin rojevê, rojeva partiyên siyasî, sendîqa, dezgeh, dezgehên sivîl, dezgehên ku mesela tenduristiyê ve eleqedarin û em ê wan ziyaret bikin. Rêveberên saziyên sivîl ku kar û xebatên li dijî madeyên hişbirî û narkotîk didin jî balê dikşînin ku sedemên cuda yên bikaranîna madeyên narkotîk hene û divê malbat, saziyên sivîl û polîtîkayên dewletê yên taybet hebin ku pêşî li belavbûn û bikaranîna madeyên narkotîk bêgirtin. Madeyên narkotîk sadece ji bo Tirkiye ya ji bo Diyarbekirê ne belaya, ji bo dünyayê hemû belaya. Li dünyayê zêde bû, yani qulabişkira wî heqetan li cîhanê zêde bû piştê pandemiyê jî wisa divin deh bû bû pêncî. Eva gerek polîtika hikûmet be, polîtika dewletê be. Zêdebûyîna bikaranîna madeyên hişbir li hemû cîhanê biye kêşeyeka serekî. Lê saziyên sivîl balê dikşînin ku divê opozîsyon û desthilatdarî bi siyaseteka hevbeş divê li hember viya hanê polîtîkayên hevbeş diyar bikin. Ji aliyê din de partiyên siyasî yên Kurd jî balê dikşînin ku li bajarên Bakur û Diyarbekirê bikaranîna hişbirî û madeyên narkotîk li gor ciyên din gelek zêdetir e. Loma jî divê sazî û dezgehên vî bajarî partiyên siyasî pêşengî û hevkarî bikin da ku pêşî li bikaranîna madeyên hişbir û narkotîk bêgirtin. Sıdık Eren, Kürdistan 24, Diyarbakır.